Serokê Amerîka Donald Trump doh di gotareke xwe de li Koşka Spî ragihand ku ew ê bajarê Qudis weke paytexta Îsraîlê dibîne û daxwaz ji wezareta welatê xwe ya derve kir ku amadekariyên ji bo veguhestina balyozxaneya xwe ji Til Ebîb bo Qudsê bikin. Li ser vê yekê jî me nerîna hijmarek siyasetmedarên bajarê Qamişlo wergirtiye ka em bi hev re bibînin. Dibînin ev gava Serokê Amerîka Trump avêtî gavek ne di cihê xwe de ye. Ji ber ku berê Rojhilata Navîn tevayî şerek tê de ye, nakokî tê de ne û ew pirsgirêka herî zehmet di vê herêmê de em giş zanin ji bilî pirsgirêka Kurdî a Filistînê. Heger Amerîkan karibin vê pirsgirêkê çareser bikin, di wê çaxê de ê çareserî ji Qudsê jî hebe. Niha ka tu sefareta xwe bibe Qudsê ya tu Qudsê bike asîma Îsraîl tu tişkê tu bêtir şer zêde dibe. Ji ber wê jî em bînin niha ka ji Amerîkana tê xwestin gavek Cedî bavêje çilo va nakokiyê di herêmê de çareser bike û di pêşiya wan de jî pirsgirêka Filistîn ji ber ku pirsgirêka herî zehmet û astengî ya dibîne di Rojhilata Navîn de. Spas. Veguhastina balyozxana Emrîkî ji Til Ebîbê heta Qudsê biryarek şaş bû cihê şermezarkirinê ye. Ew biryar çareseriya du dewleta di hundirê Filistînê de û Îsraîlê de li erdê xist. Û dikarê bêje teheddîk bû ji biryara 22 42 ya navdewletî. Wêne Amerîka kire alîgirek li aliyê Îsraîlê û ew dewra ku distand, ew rola ku distand wek wesîtek, wek re'yek li emeliya selam hemû jî sekinand. Biryareke lêveger jêr divê, divê were tecmîdkirin. Bi rastî ev biryara ku Trump stand di neqla sefareta Amerîkî ji Quds re wê ekî wê şaş be, çima îno metirsîna mezin heye sibê wê mentiqe giştik wê bibe wek qumbelakê di mentiqê re wê bibe ji irhabiya re wê bibe firsetek ku xwe xurtir bikin ino ser çi ser ino wele dîfaa ala ser Qudsî yanî. Û ev tiştê hanê metirsînê li ser mentiqê tevcî ve xwe dike. Îro tu dibînê hawîr dora wê.